Fişar û sextekarî û parî ew her sê amraz in yên ku desthilata Başûrê Kurdistanê ji bo bidestveynana denga û dirêjedan bi hikûmraniya xwe bi kar tînît. Niha jî ku kêmtir ji du mehan bo hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê mayne, parta desthilatdar rastewxwe bi rêya fermangehên hikûmî yan jî telefonê yan jî seredanên meydanî bo malên hevwelatiyan daxwaza karta dengdanê diket. Her hizbek bît, her desthelatek bît, her cemaetek û rêkxirawek bît daxwaza karta dengdanê ji hewlatiya biket, ev e qedexe ye jî û ev e nîşanê lawaziya mirovê ye jî. Çimku dengdan mafê mirovî yê sirûştî ye. Nabît kes zextê li mirovî biket bêjît îlla dê hosa dengê xwe dey an boçî ka karta xwe bîne, ka da sekêne karta te, ka heke te muamelê xwe xilas ket te karta xwe wegirt kartê bîne bi def me, me bi şûlê pê muamelê te yê li def me, wekî dibijne hewlatiya. Pêdiviya li ser me xelkê me jî bi çekê xwe şiyar ket yê waî bît ev tişe mafê wî yê şexsî ye. Pêdiviya li ser wî nede dev kesê û roja dengdanê azad bît. Ne hema çi gotê ka karta xwe hema teslîm biket ne. Bila pisyar ket bişê ber te çi divêt, bo çe bide me te, ser çi esas bide me te, kê maf daye te tu bêj dergehê me bi qutî û bije min vê kartê bi def min. Daxwazkirina belgenameyên fermî ji hevwelatiyan ji bilî ku serpêçiyeke yasayî ya diyar e, di heman dem jî de derxera wê rastiyê ye ku desthilat xwedana dengên resen û rasteqîne nîne. Belku herdem çavtirsandina dengderan hilbijartin encam dayne. Di vê gavê em ê dibînîn ya berbelav bû di vê gavê nav komelgeha me de ke hinde kesê çine ber dergehê hewlatiya di daxwazê lê dikin bêjnê de karta xwe ya dengdanê nîşan me biden an denef me an em vêt em sekenê ka we karta dengdanê heye an nîne an jî li medresa an li xwendingeha dîsanê daxwaza karta dengdanê lê dikin û dixtê lê dikin û nepirsyar lê dikin. Tu kîj hizbê yî, tu întîma te çi ye, tu kîj eşîrê tî, tu kîj şewdî. Ya em zan fermangehê hikûmî cihekî resmî ye, ne cihekî hizbî ye. Şenabî di hizb tedaxula siyasî di va daîra fermangehê hikûmî de bike, hikûmî de biketin. Ya diyar ev e yanî ku ev kese wextê daxwaza karta dengdanê dikin, wekî fişarekê bi kar tînin bo vî kesî de Wextekî an tirsekê bixine ser dilê wî, meten em sibehî zanîn te dengê xwe da kê an lazim e tu dengê xwe bide vî. Di maweyê borî de baregayên parta desthilatdar li parêzgeha Duhokê bi rêya fermangehên hikûmî karta dengdanê ji mamosta û fermanberan xwastiye. Bi dîtina çavdêran jî ev pêngave ji bo tirsandina xelkî û dirustkirina fişarê ye li ser derûnê dengderî. Lewma bi ferd hêta zanîn hevwelatiyan hişyariyeka yasayî hebît û milkeçî van biryarên hizbî nebin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.